Dezgeha Semaya Çand û Hunerê li Otela Capitol li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê salvegera 39an ya koçbarkirina Barzaniyê Nemir vejand. Di wê çalakiya bîranînê de belgefilmek hate pêşkêşkirin. Barzanî şahê welat e, em bi wî bûne bilind. Kêfkirî cergê merova her li bajar û li gund. Serwerek anî bilind e, her ji polad û kevir. Jê dikir pozê neyara, wî bi xencer û tevir. Di çardehê heyva siyan de di sala. Bi rastî min ev film amade kir li ser jiyana Mele Mistefa. Zanyarî jî min ji pirtûka kurê wî ya Serok Mesûd Barzanî ji bo ku guman tê de nebin û ev na erkeke li ser me ku em şopa wî na bidozin li ser rêbaza wî bimînin. Cihê serbilindayê ji me re û xebata wî ne ji bo hozekê bû ne ji bo navî bû ji bo miletê miletê Kurd hemû bû. Ji bo wê yekê jî bêhtirê Kurda jê hez dikin û li ser şopayî ne. Belê, me ev semînara li dar xist bo wekî wefadarîkê bo bîranîna Serokê Rêbaza Berzanî ke Mele Mistefa Berzanî bû, rêbaza aşîtiyê, rêbaza serxwebûnê di li Kurdistanê bi alîkariya Dezgeha Sima Kurd ku wekî em zan berî Nuka li Dubey jî çalakiyê pir bûn. Me hez kir li Hewlêrê jî çalakiyê bikin. Em hêvîdar in miletê Kurd bi ser keve. Em hêvîdar in ji xwe Mela Mistefa qet ji dilê me dernayê. Di dîroka Kurdî û dîroka dinyayê jî dê bimîne. Em hêvîdar in hemî ser rêbaza wî na em bikin welatekî serbixwe û azad. Çûn tawafa gundê Berzan, pêşmerge.